Ji Dortmundê ji Almanya endamê Polîtbüroya PDKS'ê Neşet Zaza li gel min e. Kek Neşet bi xêr hatî. Hûn weke Encûmena Kurdî beşdarî van hilbijartinên encûmenên xwecihî mehellî dibin yan na? Helwesta we çi ye? Destpêkê de silav û rêz bo te û hemî temaşevanên hêja. Bêguman heta niha Encûmena Niştîmanî Kurdî ti rûniştin nekiriye bi îtîbar we gotî ev daxuyaniya ku derketiye bo hilbijartine îro bû û wê jî encûmen hê tê helwesta xwe nedaye diyarkirin. Lê mirov dikare li ser wê jî bibêje berî niha helwesta Encûmena Niştîmanî Kurd diyar e ji va hilbijartinê ku rejîm çêdike her wiha li ser asta we gotî serokkomar ya jî we gotî ser asta parlement ya jî ser asta we gotî xwecihiyên ku anha rejîmê destnîşan kirine. Ji xwe bêguman meselên hilbijartina ew e proseyekî demokratî ye li her bajarekî gotî mafên mirova tê de tê parastin û hikûmatên wê jî we gotî bi şêweyekî demokrat ku wê dewletên birêve dibe û ev e mafekî suriştî ye jî bo her kesekî lê divê mirov bizanibe îro roj rewşa Sûriyê di kîjan astê ve derbas dibe, rewşa Sûriyê gihaye kîjan qonaxê û wê jî ev hilbijartinê hanakê rast in, mirov dikare we hilbijartinê hanakê bi şêweyekî demokras cîbicî bike, ez ne di wê baweriyê de me. Li ser wê jî gelek mijar hene heta mirov bibêje çima beşdar nabe. Li ser vê helwesta Encûmena Niştîmanî Kurdî diyar e bo vê mesela hanakê, em nabînin ev hilbijartinên ku di hundirê Sûriya de çêdibin dikeve xizmeta xelk û xaka Sûriya bi giştî de. Her wiha jî proseya Sûrî ya ku îro roj ev zilhêzên mezin dixwazin çareseriyekê bo wê bibînin. Em tev dizanin îro Sûriya di rewşeke awarte ve derbas dibe. Ji 2011 heta wekî niha her kesekî we gotî û dewletên zilhêzên mezin ê ev dewletên biyanî dibêjin ev rejîma hanakê tu şer'iyeta wî tune ye, ev rejîma hanakê gerek ber bi guhertinê here, merhelekî veguhêz çêbibe, danûstandin li ser we gotî Kek Neşet lê ev meseleyê encûmenên encûmenên mehellî yan jî encûmenên xwecihî bêhtir bêhtir ji bo xizmetkirina xelkê ne. Yanî hûn beşdar jî nabin, yanî hûn piştgirî nakin, hûn rê hûn ê rê li pêşiya xelkê xwe bigirin yan jî alîgirên xwe bigirin ku beşdarî dengdanê nebin? Bê guman em nabibin beşdarbûna me wê ti çareseriyê bike ya jî ti xizmetê bike. Îro roj rejîm nikarin herêmê bo ew îro roj desthilatiyên tê de dike bi rê ve bibe ya jî xizmetguzariya bo xelkê xwe pêşkêş bike. Feçawa gotî ew herêmên ku îro roj ne destê wê de rejîm Piraniyên we gotî muhafazatên Sûrî gelek jê ne destê wê de ne bizanibin ew hilbijartine ne bi şêwayî çêbin. Taybet muhafaza Hesekê îro ku em bibêjin piranî 90% muhafaza Hesekê ya ku îro em wekî Kurd tê de jiyan dikin ew mintîqe ne destê wê de ye. Muhafaza Efrînê ye ku wekî Kurd em menî ne pê îro hatiye dagirkirin ji hêla Tirka ve û ne destê rejîmê de ye. Serên Kaniyê, manatiqên Girê Spî ew manatiqên Hanakê hemî jî we gotî Dagirkerî ne yanî nehatine ne destê rejîmê de bo wê jî ez dibêjim beşdarbûna me di va hilbijartinê hanakê de wê ti fêdê li xizme wê ti fêdê li xelkê me neke li xaka me neke. Ev manatiqê hanakê bêguman bê wilo rejîm bi rê ve nabe. Felser wê jî em dibînin rejîm nikare me gotîn va hilbijartinê hanakê cîbicî bike li herêmên ku îro roj em tê de jiyan bikin belkî li herêmên we gotî anha di bin desthilatiya wê nake de dikaribê Wa hilbijartinê hanake bi rê ve bibe lê ew hilbijartinê hanake jî şeklî ne. Em tev dizanin rejîm xwe teswîq dike, tenê dixwaze we gotî dîsa gavekê li pêş bimeşê lê nikare tu xizmetê zêde bo xelkê bike ji ber ew xizmetê hanake girêdayî ne îro rewşa Sûriye bi giştî ve çareseriya Sûrî çê nebûwe ji derveyî wê nake uqûbat li ser Sûrî hene ev rejîma hanake xelk danûstandinê pê re nake sînorê Sûrî giş ne di destê rejîmê de ne. Bo wê jî em ne di wê baweriyê de ne ku nîzam dikaribê ti xizmetê bo xelkê Sûriye bi Baş, baş. Eger eger niha heta niha helwesta Rêveberiya Xweser jî ne diyar e lê min îro şopand hewldan hene ku ji bo birêvebirina van hilbijartinên xwecihî yanî encûmenên xwecihî dibe ku rêveberî hinek yanî asankariyan çêbike yan jî bi rengekî ji rengan li gel hikûmetê li hev bike. Hûn bi vî awahî Gelek tiştan wenda nakin eger rêveberî û hikûmetê li hev kirin û hilbijartin çêbûn? Na, bê guman we gotî ew levkirina haya jî ew nêzîkbûna her du terefa ji hev re kevnî nû e. Yanî mirov dikare wê bibêje berê danûstandinên va her du terefa bi hev re hene. Berê we gotên ev herêm teslîm û îstîlam tê de çêbû bi şêwayekî em hemî jî dizanin bi çi rengî çêbû. Vê dûmayekê we gotî ku rûbav li hev hatin qulibandin ew e bû tiştekî dî. Lê danûstandinê wan nake ji zû de hene heta niha. Rejîm hez dike ku vê rêveberiya Xenakê bixe bin baskê xwe de lê bi şêwayê ku ew dixwaze. Ev rêveberiya ha jî dixwaze û gotî beşdarî prosesa rejîmê bibe lê bi şêwayekî ku bi kêmayî hinekî ava wecihê xwe têk dibe. Bo wê jî ez dibêjim her du teref dixwazin nêzîkayiyê liv bikin lê ew nêzîkbûna hinekî jî girêdaye him şert û mercê û gotî her yekî ji wan nake ku ji xwe re bi cîbicî bike. Li ser wê jî ez dibêjim yanî nêzîkbûna wan ji hev re ne mumkin e di îtarê we gotî bibêjin fêda her du terefa tê de heye. Fêda fêda me wekî Kurd ez bawer nakim tê de hebe tenê gaveke ya jî bazdaneke ji vê rêveberiya anakê li pêş li beremberî va astengiyê ku ana herême tê ve dê rast bê. Her wiha jî berê beremberî gefên ku îro roj Tirkiye li ser herêmê me dixwînê. Bi wê jî ez dibêjim ev gava hanakê girêdayî ye bi ser meseleyên danûstandinê ku berî niha çêdibûn ê ku negihane tu asta û rêveberiyê jî her wiha diyar kir gotin ew danûstandinê hanakê negihan tu encama. Li ser vê jî eger ev rêveberiya hanakê tevlî vê proseya hanakê bibe li ser çi bingehê wê beşdar bibe li ser bingeha destûra Sûrî a ku 2012 de hatiye tedîlkirin ew destûra hanakê tiştekî ku bibêje mafê me wekî Kurd ya jî di herêmê de karibê vê ve xelkê hanakê ê ku mantiqê temsîl dikin dikaribin we gotî temsîla mantiqê bikin û xizmetguzeliya bo mantiqê biqedimênin ez ne di wê baweriyê de me ji ber rejîm ne dixwaze û ne dikare û nake jî. Aha aha. Yanî hûn tenê ez dixwazim vê bizanibim. Te got ku we di vê meselê de we civîn çênekiriye weke Encûmena Kurdî. Lê hûn heta niha hûn nabêjin yanî we boykot nekiriye mebesta min ev e. Yanî we bi fermî boykot nekirine ev hilbijartin. Civata Civata Encûmenê îro li dar e lê hê ti biryarên we gotî fermî jê derneketine lê baykotkirina wê nake ez bawer dikim wê hebê ji ber berî niha helwesta me diyar e bi helwesta me me gotiye em bi guhertina Sûriyê re ne em pêkanîna mafê hemî pêkhatiyên dundurê Sûriyê de ne em bi çareseriyek siyasî re ne ku Sûriye bi giştî di çareseriyeke siyasî di bin biryarên navdewletî ve derbas bibe li ser wê jî em ê beşdarî hemî proseyên demokratîn bibin ku dundurê Sûriye de Derveyî wê nake, ême em nebawerin mirov dikare bê di bin siha vê rejîmê de ti hilbijartina bike ya jî danûstandina bike ya jî bigihê encamnî ku mafê miletê me tê de were parastin û xizmet bo xelk û xaka me be. Aha kek kek Neşet yanî min dixwest çi bêjim meselen krîza Sûriyê ji sala 2011 ve berdewam dike heta niha yanî çareserî jê re nehatiye nehatiye dîtin. Hinek pirsên xedemî xizmetguzarî hene Hûn wan jî bi çareseriya krîza Sûriyê ya giştî ve girê didin? Bêguman îro roj piraniyên xelkê Sûriyê li derveyî Sûriyê jiyan dikin. Îro roj rejîm ev herêmê hanakê ne di bin destê wê de ne. Îro roj mudexeratên mantîqê ê ku dikaribin xizmetê ji mantîqê re bikin ne di destê vê rejîmê de ne. Bo çemê danûstandinekê bi rejîmekê re bikin ew mantîqê bi rê ve nabe. Bo çemê wek gotî danûstandinekê bi rejîmekê kir, naxwaze ku xizmetê ji mentiqê re bike, bo çêmê danûstandinê bi rejîmekê re bikin ku herêmên ku îro roj ew bi xwe lê jiyan dike, hemî muqawimatê ku jiyan tê de dibê nînin li wan nake, ne gaz e, ne kehrebe ye, ne av e, ne ev e hemî xezematê ya nake li hundirûyê Şamê herî ku paytexta îro Sûriye lê kêm in, wê rejîm çi bikaribe ji menatiqê me re bike? Ser wê jî em dibêjin Ti fêde tê de nîne ku îro roj mirov rejîmê re danûstandinekê bike ya jî beşdarî va vê proseya hayî demokratî bibe ya ku bi şêwe bi şeklê xwe demokratî ye lê bi şêwayê ku bi kar tê tiştekî demokratî tune ye tenê rejîm dixwaze û gotî xwe nû bike. Belê, gelekî spas. Neşet Zaza, endamê Polîtbîroya PDKS'ê ji Almanya ji bajarê Dortmundê mîvan bûye. Spas bo.